Belê temaşevanên hêja zêr li hemû cîhanê biha dibe, lê li Rojavayê Kurdistanê rewş çawa ye? Mihemed Xêr Remezan zêringer û şarezayê zêr ji Qamişlo mêvanê min e. Silav bo te kekê Mihemed Xêr, tu bi xêr hatî Kurdistan 24. Kekê Mihemed Xêr, zêr ji ku dê tê Rojavayê Kurdistanê? Zêr ji du ciya tê, ji Tirkî tê û ji Şamê tê û ji Helebê tê. Yani ew bihayê kekê Mihemed Xêr ew bihayê zêrê gotê mesela ji Tirkiye û Şam û Helebê ferqa fiyet di nav de heye? Ferqa fiyet tune giş xwe bi dolara ye alemiyen zêr li hemû dinyayê wek hevdû ye. Bes ferqa em zêr dibên heqdest. Heqdest wextê ji Tirkî tê hebkî heqdestê wê bihatir e. Em wek dibê îdafiyê dikin ser zêr hebkî bihatir çend dolarê wê serê gramê zêdetir dibe. Wextê ji Şamê ji Helebê tê hebkî kêmtir e. Baş e ev zêrê ku tê Rojavayê Kurdistan yanî zêrê temam e ne wisa eyarê wê weke hatî gotin e. Mamoste zêr tê 21 e ê Tirkî jî tê 21 vê derê. Di yê şoreşê de hebkî carna jê bi eyarata hat lîstin di nav re berî şoreşê jî wilo carna çêdibû tacirek wê xişê bike mesela 19 û nîv dişand 20 dişand lê ana çi zêrê tê rojava mekteb meadin semînê li cem e çêbûyî di rû wir heta xitma Şamê jî li ser be a Tirkî li ser be a Helebê li ser be li vir jî em eyar dikin û em dadixînin eyara mezbût e. Kekê Mihemed Xêr ev zêrê gotê gelo tê kontrol kirin kî kontrol dike? Ê ki tîne em zanin pê bê kî tîne. Divê here mekteba meadini semîne û dû dibê me. Wez tiştê sûkê re lazim e mero wesiyet dike ew ji me tîne. Belê nuha kekê Mihemed Xêr tu zanî ez dixwazim vê yekê bizanibim. Nuha zêr hemû dinyayî biha dibê. Lê li Rojavayê Kurdistanê bilindbûna wê gelo zêdetir e yan jî tesîra wê li ser civakê zêdetir e? Mamoste li hemû dinyayê buha bû piştî îstiqrar di alemê tune bû wek ehdasê Ukrayna û dû dihat ehdasê Xezzê wextê îstiqrar alemî tune bi tewecih dikeve ser zêr de. Lê ême li cem me li Sûrî wextê dolar jî buha dibe û alemiyê jî zêr buha dibe li cem me gelkî xuya dikin û buha bûye. Li xêr dever ne wilo ye, li xêr dever bes alemî ye ne 5 dolar serê bê ser onsê ew 5 dolar e. Êmek dolar bi 10,000 be û piştî bû bi 14,500 î gelkî ferq heye. Yani binê spê ji muwatinê Rojava re ji me re gelkî ji bo re tê bê ingilîzkekê bikere bê ka sê milyona ê sê gram pê tê. Berê bi sê milyona rehela bûkekê me difrot. Belê rast e yanî em karin bêjin ku Rojavayê Kurdistanê wekî ku du cara zêdetir tade li xelkê tê hem dolar biha dibê hem zêr biha dibê. Bandora wê li xelkê çi ye? Mesela xelk çi dibêje kekê Mihemed Xêr? Xelk çi dibêjin? Bêuşira me serê 190 bûyî bi dolar. Yani êk bê bikire bazinkî 10 milyona bikire ya divê çantakê erbanakê xwe bîne yana giş bûyî sendina me giş bûyî bi dolar. Û sê ribê bêuşira me jî nasê ji derve tên xelkê me nî ji derve tên zêr dikirin bûkê me giş bûne 50 gram 100 gram ê ji derve sê ribê keçikê xwe em didin ji derve xortê me tên dixwazin û dirin. Ê ji vê derê jî hinek tacir hene xwedê wan baş be tên bi dolar dikirin. Bes ê ji ratiba bê bikire û şixulê xwe nî desta bê bikire gelkî kêm bûyî. Berê hinek diçûn ser pembo didan hevdû dihatin digot ka guharkî ka ingilîzkekê me keçikê malê diçûn ji xwe re pembo dianî dişixulîn pembo didan hev pê ingilîzkek dikirîn. Ana wî çi pê bê pê nayê tiştek. Rast e. Kekê Mihemed Xêr nuha werime pirseke ya ku gencê me bi gencê me ve girêdayî. Nuha genc mesela xortik û keçik dixwazin bi hevdû re bizevicin ev ê normal ê ku niha li Qamişlo ne yan jî li Hesekê ne li Dêrikê ne tên dixwazin bizewicin. Gelo çend zêr dikarin bikirin kekê Mihemed Xêr tesîr jî li zewacê kiriye vê meselê? Xwedê serê 10-15 ê ji vê derê ne ê ku dizewicin kêm bûyîne gelkî kêm bûyîne ew jî wê bên şixulê bîstîh gramî dikirin û ji şixulê wî nabe û şixulê wek vê musaedet jêr ji derve ehlê wî nabişîn didin hevdû tên dikirin bala xwe dînê feqîro wê wê çi pê bê. Xelat û hediye jî zêr nemane. Berê yekî ji birê xwe re ingilîzkek kirî bazinik dikirî ana nemayî. Ew ahlê bûkê ahlê zave tiştê pê vekin jê pêv tiştkî din tune gelkî giran dibe. Ê wekî din êg din ji derve dibê berade xesale nakirin xurfitnom nakirin giştî jêr dikin zêr û tisaxiya wê bê ji xwe derdikeve ji derve û derê. Bes li vir ana heta techîza bûka kêm bûye. Te here cem necara kêm bûye, xurfitnom kêm bûne, berade xesale û rehel wek berê nemaye. Belê kekê Mihemed xêr nuha te dît te got te got gava ku asayîş nîne, şer e, alozî ye, xelk berê xwe dê zêr. Li Rojavayê Kurdistanê jî wilo ye xelk gelo perê xwe dikê zêr? Gelkî perê xwe dikin zêr, êgi nekir dolar wê bike zêr jî. Zêr êgi zû nefiroş ji xwe re zêr bikire baş e. Kê tu bala xwe bidê ji sê çar sala gelkî buha dibe. Bes ê bikire, bikere, îro zêr bikire, piştî di mehê di bifiroşin na, te wê heqdest bidî wê tê bixesire, em vê na nesîhe nakin. Bes ê bikire û gelkî li ba xwe bihêle û isbat dibe ev çend sal in û gelkî alemîyen zêr buha dibe û wek dibe istiqrar e jî li him zîneyê jî û him xezîneyê jî awlo. Belê gelek spas dikim bo te kekê Mihemed Xêr ku tu ji Qamişlo li gel me bûy û her wiha Xwedê alîkar bî. Fermo.